Peyadê melayên mizgeftan û pêşnimêjxwînên Kurdistana Sûriyê neçar dike duayê ji serokê PKK Abdullah Öcalan re bike û daxwaza azadkirina wî bikin. Rêveberiya PYD giştnameyek bilavkiriye û têde fermanê dide melayê Herêmên Kurdistana Sûriyê yên dibin kontrola wê de da ku duayê ji Öcalan re bike û daxwaza azadkirina wî bikin. Li gor giştnameya PYD divê her di nimêja roja înê melayê Kurdistana Sûriyê duayê ji Öcalan re bike û daxwaza azadkirina wî bikin û bîr û bawerî û hizrên Öcalan di nava gotara xwe ya roja înê de pêşkêşî musulmanan bikin. Her di heman giştnameya PYD de hatiye ku divê melayên Kurdistana Sûriyê fikr û hizrê Öcalan bilav bikin û daxwazê jî ji hemîrê xistinên civaka sivîl û mafên mirovan bikin da ku kar li ser azadkirina Öcalan bikin. Duh jî ew biryar û giştnameye li mizgefta Şêh Mexsûda Mezin ya taxa Şêh Mexsûda Roşelat li bajarê Helebê û bajarê Hesekê û gundewarê wî kete buwarê bicihkirinê de û melayên wan navçeyan dua ji Öcalan re kirin û hewara xwe avêtin Xwedayê Mezinî dilovan ku Öcalan ji zindana Îmralê derkeve û hizr û raman û îdeolojiya Öcalan ji bo musulmanên li mizgefta de şirove kirin. Abdullah Öcalan serokê PKK ev e 21 sal e di zindana Îmralê li Tirkiyeyê ye. Hevdemê ku PYD iddia dike û dibêje ew ne baskê PKK'yê Sûriye lê hemî kar û kiryarên PYD mîna yên PKK ne û heman raftarên PKK, slogan û dirişm û îdeolojiya PKK di nava miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê de bilav dike.